Lê vekolên hikûmeta Amerîkî beşeka serekî ya vekolînê li ser çareserkirina nexweşên şekrî ragirt, bi taybetî ew nexweşên ku pitir li metirsiyê de ne. Bo rêxerin vekolînê xuya bî ku zûr înanexara şekrê li xwînê bo astê edetî dê metirsiya çêbîna celte an sekta dilî ya bi kuj zêde ket. Ew vekolîn li ser 10,000 kesên ku cûrê duyê nexweşiya şekrî heye hate kirin ku belavtirîn cûrê wê nexweşiyê ye. Enstîtuya Niştîmanî bo Saxlemiyê ew vekolîn 18 heyvan berî bi dumahî hatina demê wê ragirt piştî mirina 257 kesên ku li jêr çareseriyeka tund bîn, biramberî mirina 203 kesên ku bi şêweyekê edetî dihatine çareserkirin. Ev ji ber vajiyê wan derencama bî ku lêvekola kar bût kir, ew hêvîdar bin bişên wê yekê piştrast bikin ku înanexara astê şekrê xwînê dê mifayê gehên te nexweşan. Lêvekol neşiyan bizanin ka bo ew kesên bi şêweyekê tund dêne çareserkirin metirsiya mirina wan bilind dibît. Wan çi têkelînê bera mirina nexweşa û dermanet ku wan bikar înayne venedît, ji wan avandiya ku ev mêjeyê we bawer tête kirin ew derman metirsiya celta dilî nêvbera nexweşên şekrî bilind biket. Digel ku çendîn pirsiyarên bê bersiv li vê vekolînê serhildan, lê vekol dibêjin kontrolkirina astê şekrê di şêt metirsiya tûjbîn bi nexweşiya gurçîlk, kurebîn û nexweşên dî kêm biket. Guhdarên hêja ve raportek bîldengê Amerîka.